Piştî biryara Serokwezîrên Herêma Kurdistanê bihaya benzîna normal a bazirganî li Herêma Kurdistanê erzan bû. Ji bo agahiyên zêdetir nûçegihana me Sîdat Hebîb ji Duhokê azlayvek ji me re amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. Silav li we bin. Piştî biryara Serokwezîrên Herêma Kurdistanê ku biryar hatiye dan êdî panzîna bazirganî li Herêma Kurdistanê yanî bihayê wê erzan bibîtin. Beşeka panzîxanên parêzgeha Duhokê jî pêgirî bi evê biryarê hatiye dan. Ev e yek ji wan panzîxanan e ku panzîna normal ya bazirganî nûgeb 850 dînaran e. Ev e jî di demekî de ku beriya bêjîn Çend bêjî nêzîkî du heyvan ku bihayê panzîna normal ya bazirganî bi şêweyekî berçav bilind bûbû. Heta li parêzgeha Duhokê yanî li yek lîtra panzîna normal a bazirganî gihişt bû 1400 dînaran ku bo ev ji bo yekemîn car bû yanî li parêzgeha Duhokê bihayê panzînê bi vî şêweyê ya bazirganî bilind bibîtin. Lê piştî ku biryar hatiye dan bi Fermana bijîn Serokwezîrên Herêma Kurdistanê ku samanên suriştî ev bihayê panzîna normal ya bazirganî hatiye xwar ku nûke beşeke panzîxanên parêzgeha Duhokê 750 dînaran dihête firotin. Lê min divêt behs li wê çendê jî bikem. Beşeke panzîxanên parêzgeha Duhokê yanî panzîna normal nahête firotin anku sifir kiriye. Ev jî bi hindê ye ku ev wan panzîxanan piştî ku ev biryara hatiye dan zerermend bibin. Xwedanê evê panzîxanê kak Ehmed li gel min e. Eger li vê rê bîtin kak Ehmed gelek spas bo te. Ez ê dibînim ku panzîxana we pêgîr e biryarê. Ev biryare çend berjewendiya we daye? Tu bi xêr hatî. Piştî ew biryara ku cenabê Serokwezîran dayî li gel Wezareta Samana Siruştiyekan ku bihayê panzînê bikene 850 dînar. Me gelek panzîxana bihayê panzînê kire 850. Lê ev panzîna nûke bi 850 tête firotin. Heman ew panzîne ewa min bi 1300 dînara kirî. Ewa ku min bi 1350 dînara difirot. Eger panzîn ji wa her du palatgehên me yê di parêzgeha Duhokê hate firêkirin bin 850 ya. Dê ev biryarê ya berdewam bît. Wek panzîxane ne tenê Metînoyal, hemî panzîxanê Duhok û Zaxo û Hewlêrê bi wa gele gele xweş e ku biryareka erzankirina panzînê bêt. Çimkî umûla panzîxana her hemiya yê panzîxaneyê tu gele gele 20 dînar in. Yê panzîxanê tu îcar bin dikene 50 dînar. Ka tu du sara ber mizexê bin ka 20 sal e li ber mizexê bin. Cudayî di hindê de ye. Kak Ehmed, bihayê panzîna super û Mihesen ji dihête xar yan dê weke xwe bî? Tu zanî Mihesen û super tanoke çi behs banîne. Ev biryar e bi tenê bi adî ye. Lê wekî min te da diyar kirin. Eger li palawtgehê me yê di serekî bihayê panzînê hate di bin 850 çi pê nevêt Mihesen û super otomatîkî dihête xar. Lê eger ev biryar e bi tenê bû mesela çend panzîxana bît yan Kemiyeka mehdûd bît bi hoy Mihesen û Supera dê her eve mînît. Gelek spas bide kak Ehmed ku xwedan yek ji panzîxanan tu li gel me bû. Êdî piştî ku ev biryara hatiye dan li Herêma Kurdistanê bi taybetî jî li parêzgeha Duhokê eger kamîra we nê min dîmenan veguhêz yanî êdî bêjin qerebalixî di nava panzîxanan de dirust bûye. Sebaret panzîna hikûmî ewa ku 750 dînaran dihête firotin biryar hatiye dan ku rêja wê bûna parêzgehên Herêma Kurdistanê parêzgeha Duhokê zêdetir bibît. Bi hindê ku qerebalixî li bêjin ev wan panzîxanan durist nebît, ewên ku panzîna hikûmî ya 750 dînarî dabeş kin. Vîca piştî ku wê biryarê hatiye dan êdî mijareka bêjin germ li parêzgehên Herêma Kurdistanê bi taybetî ji parêzgeha Duhokê durist bûye ku behs behsa hem nizimbûna bêjin bihayê panzînê ne hem jî wekî me amaje pê kirî ku beşeka panzînxanan yanî bi hindê ku Bêjin zerarmend nebin, bihayê panzîna normal a bazirganî sifir kiriye an ku panzînê nafiroşin. Sebaret ew panzîna hikûmî ew e ku dihête parêzgeha Duhokê rêjeya wê 360 hezar heta bêjin 390 hezar lêtrên panzîna hikûmî dihêne parêzgeha Duhokê. Biryar hatiye dan ku ev rêje jî bihête zêdekirin.